Dayika Fatma ew 14 sal in bi ser kurê xwe yê girtî de diponije. Ne ji rojan ne jî ji şevan xêr û tehmekê dibîne û piştî ku kurê wê hatiye girtin heft nexweşiyên cuda li wê peyda bûne. Kurê wê Remezan ku niha temanê wî 27 e, di 14 saliya xwe de hatiye girtin û 28 sal ceza lê hatiye birîn. Niha jî bi çend nexweşiyan ketiye û çavên wî ji dîtinê wazdê tên. Ew li girtîgehê nexweş, dayik li malê nexweş, jiyan wiha li vê malbata Batmanî hermiye. Vêga hine hem çavî çûne hem astim hastalî pêr çêbûye. Tabî ki vêga çî wê hebe zaten ji min re nabêje da. Ev cinazeyê ku ji wan cezaviya dertên gerçekten em pir pê uzulmîş dibin. Em rûdnene ser sifrê mesela xwarina ku xweş ji xwe xwarina ku ji xwe min çênekiriye ev 14 sala kesinlek min çênekiriye. Etli nohotli pîlav pir jê his dikir. Jerka ketiye cezavî min sûnd xwariye. Di mala min de çênebûye. Mijara girtiyên nexweş di rojeva Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de cihê xwe her germ û xeteretir dike. Bi sedan girtiyên nexweş tevî raporên nexweşxaneyên zanîngehan jî nayên berdan û tipa pizîşkî wan raporan goncav nabîne û hejmara girtiyên nexweş ku di hepsan de dimirin her roj zêde dibe. Du mezintirîn saziyên Tirkiye ango Baroya Stenbolê û Jûra Pijîşkan a Stenbolê jî ketine dewrê û bang li desthilatê dikin da demildest guherînek bê kirin û ew mijar jî bêyî ku girtî bimirin çareser bibe. Kêmasiyên di qanûnan de hebûna saziyeke weke Pizîşkiya Dadwerî ku girêdayî dewletê ye û pabendnebûna Peymana Stenbolê ku Tirkiyê jî ew îmze kiriye, dike ku bi taybetî li hemberî girtiyên siyasî helwesteke ne hiqûqî derkeve. Raporên zanistî hene lê saziya dewletê qebûl nake. Dewlet berpirsyariyên xwe bi cî nake, kêşe ji ber wê derdikeve. Li gorî raporên saziyên mafên mirovan 651 girtiyên nexweş niha li girtîgehan e ku 570 ji wan rewşa wan li keviya mirinê ye. Pirê wan rapor hene ku ew divê li derva bêne dermankirin lê dawîn biryar di destê tipa pizîşkî de ye û ew jî van raporên zanistî pesend nakin. Seroka Jûra Bijîşkan dide zanîn ku raporên ku tipa pizîşkî dide wan dûrî pîvanên zanistî ne û layengiriya ku ew sazî dike ne însanî û ne jî hiqûqî ye. Fikra me ya ku raporên pizîşkî ne zanistî ne li ser hin serlêdanan çêdibe. Em li wan raporan dinêrin û dibînin ku pîvanên zanistî nehatine bikaranîn. Raporên herî zanistî yên ku ji hêla kesên herî zanistî ve tên dayîn yên nexweşxaneyên zanîngehan in. Lê hûn radibin wan bi pizîşka edlî didin nirxandin ku ew jî girêdayî Wezareta Dadweriyê ye. Sîstemeke wisa nabe. Ew girtiyên ku nexweşên giran in û êdî pirê wan nikarin pêdawîstiyên xwe yên rojane jî dabîn bikin, hema bêje temamê wan siyasî ne û hejmareke zêde ji wan jî Kurd in. Li gor amarên Wezareta Dadwerî di nava 20 salên dawîn de nêzîkî 4000 girtî li girtîgehan mirine. Li gor Komeleya Mafê Mirovan jî Ji destpêka 2022yan vir ve 45 girtiyên nexweş jiyana xwe ji dest dane. Tipa pizîşkî li nava Tirkiye her dem weke saziyeke girêdayî aîdeolojiya desthilatan tev digere û bi taybetî jî li pêşiya girtiyên siyasî yên nexweş dibe bend û astengekê. Car caran hin raporên girtiyan qebûl dike û wan dide berdan, lê ewana jî piştî ku têne berdan di nava demeke gelekî kurt de jiyana xwe ji dest didin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.